Serokê Yaneya Zaxo Emmar Ferhad dest ji kar kêşa. Li gor zanyariyan ji ber zexta handeran bûye, ji ber ku nerazî ne ji cihê yariya sibe ya vekirina qehremaniya Kendavê. Desteya Kargeriya Yaneya Zaxo jî hewl didin Emmar Ferhad razî bikin. Serokê Yaneya Zaxo Emmar Ferhad li ser hesaba xwe storiyek danaye. Çîrokek danaye, nivîsiye, Her destpêkekê dimahîkek heye. Du dilên sor wekî amajeyekê bo rengên Yaneya Zaxo û destek ku xuda hafîziyê diket yan jî bay bay diket. Li gor zanyariyan Emmar Ferhad ketiye di bin zexteka zêde ya nerazîbûna handerên Zaxo de, ji wê yekê nerazî ne ku li nav yarîgeha wan de yariya destpêkê ya qehremaniya Kendavê nahête kirin. Zaxo Qadisiye sibehî li yarîgeha Dihukê yariyê dikin di demekî de ku plan wisa bû piştî nûjenkirina wê ev yariye di navbera Qadisiye û Zaxo de li yarîgeha Zaxo bihête kirin. Dîmenên herî dawî yên evrûke yên yarîgeha Zaxo ne piştî ku hatiye nûjenkirin bi kujmê zêdetir ji milyarek û 400 milyon dînaran demeke pêve mijûl in ku bi dawî bikin. Hatiye bi dawî kirin beriya heftiyekê jî Emmar Ferhad gote Rûdaw ku dê yarî li nav yarîgeha Zaxo hête kirin lê diyar e lijneya qehremaniya Kendavê ya ku serdan kiriye gotiye hêşta çîmenê yarîgehê hazir nîne. Xerîb Mecîd ji Zaxo li ser destjikarkêşana Serokê Aneya Zaxo dilgel min bîtin. Heyder jî li ser amadekariyên yarîgeha Duhokê bû yariya sibehî ya Zaxo Qadisî ye. Xerîb Emmar bi dirustahî zanyarî dibêjin zexta cemawerî li ser bû. Emmarê boçî dest ji kar kêşa? Dest ji kar kêşana wî bi tenê storiyeke yan jî bi fermî jî heye pêşkêş kiriye. Şayan dema te baş bitin. Carê ji bilî ku ew givaş û zixtên heyne vî ku te amaje pê kirin yên piştevanên yana Zaxo ew beşeka wê bûye. Lê ya ku gelek bûye cihê dilgiraniya wî ew bûye ku li gorî yanî ew zanyariyê min dest me ketîn gelek kesa di nava sosyal medyayê de gotinên xirab yan jî em zimanekî dî bêjin xeber yanî gelek cara yanî gelek ca pê hatîne gotinê yanî xeberên wekî wana gotîn ku wesanin nehêjayî gotinê ne. Ji ber wî jî yanî dî geştiye astekê neçar biye yanî geştiye aciziyeke wesa êdî deşkarkêşana xwe wekî stûriyekê wekû peyamek û xatira xwe şiyana Zaxo xwast. Lê wekû fermî ez dixwazim gel sekreterî yana Zaxo Kaki Şerşebazî gotûbêja zêdetir bikim ku heman awa yanî wekû zelamê serspî yana Zaxo jî têtin naskirinê. Kaki Şiyar me stûrî dîtî Emar Ferhadî. Resmî, Kak Emorî tiştek nivîskî gote we yan jî bi dev zorekî tiştek gote we ji bo destkarkêşanî yan ne? Pêşeyekê bi xêr bên. Kak Emorî dema evro demjimêr bawerim êkonî vî peywendiya bi min kirî gotî hezkim guhê te li yanê bit û guhê te li cemawerî bit û û bi taybet me yariyek giringkî hayî bo sibehî gel yana Qadisiya Kuwêtî hî biya harîkar û piştevan bin. Ema ez nayê me yarîgehê û çi renga min jî rastî jê qebîl nekiriye û dîsa em ê li ser xetên gel û me jê qebîl nekiriye û dê hemî hewladîn careka dî cenabê serokê yanê bizixir li ser karê xwe ve ji ber bi rastî jî bi mixabinî ve ez bêjim ku Emar kurekî dilsoz e, kurekî destpak e. Du sal û barim çend meh ez gel kar dikim bê xeletiye bo ma wê 20 û çend rojê derbas bî. Gelek cara bi şevê ez û ew saet duyî şevê sî şevê tatîn dev van karmendê li vê kompaniyê her wesa karmendên yarîgehê bi dilsozî karê xwe yê kirî. Diyar e li vê dumayî bi mixabinî ve ez bêjim çend kesekê dirabîn bêrêziya beramber xêzanê me dikine sê kişwana her wesa cenabê serokê anê diyar e toreyê bi xwe ve dîtiye. Babetê Wê lijna Kendavî ku ev yariye veguhastî bo yarîgeha Duhok bi rastî dibînim tawan e yan xiyanet e li vê yanê. Belê. Carek dî yanî te behsa xiyanetê kir. Rastî bo min jî bê cihê pirsyarê. Xiyanet çawa? Çi desteke xiyanetê di nav de? Bo çi ev biryare dane? Carê em dê behs li wan xala kîne û xalê wan daxwaz li me kirî ku bên çêkirin. Menzea yarîzana her wesa mesteba ihtiyata her wesa kursîkên VIP kursîkên ya cemawerî ronahiya yarîgehê frîzê yarîgehê çavkê kamîra we bila nîşa xelkê hemiyê bidit. Tişta em pê gelekê şayîn endazyarê yaneya Duhok dihîl vêrê bi navê vehêl beramberî wê lijnê rawesta gotiye ez endazyarê ya yarîgeha Duhok im. Evroke ez yê li Zaxo ez yê dibînim Filîzê yarîgeha Zaxo gelek baştir e ji Filîzê yarîgeha Duhokê. Xêr e yarî li ser nayête kirin. Yanî em yê dibînîn roj bi rojê geşa wê cantir e, dîmenê wê yê cantir lê têt. Lewma em dibînîn ev e bi rastî jî tawan e û xiyanet e bo vê yariyê li me hatî kirin. Lê dîsa bi serekî bilind dibêjim. Yanî nûke mesela Filîzî û êkla bîye çik mişkîle nemane yarî bû yarî amade bî? Belge dê diyar kim ku Şevê dî bû du demjimêra tîma me ya xolastêrên Iraqê li ser vî filîzî rahênanên giran kirîne û herwesa piştî wan rahênana di golî kiriye bi temamî. Nizanim filîz yê cantir bî evro. Nizanim eger çi ne. Ey xalê wan gotîn dîsa bi rêka çavkê kamîra we heskin cemawerê me bizanin yanî me tawan nîne û vê kompanyayê jî bi rastî tawan nîne karê xwe yê diristî encam dayîne ve filîzê yarîgehê. Ev ca ewana pê baştir e yarî veguhêzin. Xaleka dî heskin bêrê cemawer bizanit. Dî dema ku hatîn demjimêr yazdeh spêdê temaşey ew xalê wan lê behs kirîn dîtîn gotîn em dê çîn yarîgeha dok. Dema ji wê ve zivirîn gotîn em dê teqrîrekê çêkîn li otêla Sîpan Zaxo. Hêj negehiştîn otêlê kîtab ya bo min hatî ku yarî hate veguhastin. Bî mena evana pêştir hema biryara xwe dabî ku yarî bête veguhastin. Lewma li vêrê wan dilniyad kîn. Cemawerê Zaxo bo hemî gavekê. Pêştirî tîmê gehiştiye bû ey yarîgeha yarî lê bête kirin û sibehê ew dê cemawerê Zaxo bîne. Gelek baş e. Seydo te behsa yariya sibehê kir. Bo yariya sibehê ev e demekê de serokiya na Zaxo yanî ji dest kar kêşa. Çi tesîrekê dê li ser yarîkera kêt ya ne? Yarîzanê Zaxo hemî ji bo yariya sibehê amade ne bo yariyê? Carê spas bi Xwedê yarîzanên me hemî dê amade bin. Me li kargêriya yanê piştevaniya temama wê tîmê kirî bûn dê morala wan berztir bibit. Spas bo cenabê waliyê Zaxo jî bi rastî ku hemî gava li ser xet e, digel kargêriyê, digel cemawerê, digel yarîzana, digel rahênera. Bo hindê em bişên piştevaniya temama vê tîmê bikin ji ber ku 37 38 sal e xewna vî cemawerê dilsoz e ku beşdarî bitoleyeka derve bibin. Spas bo Xwedê me şiya beşdar bibîn û dîsa ve hemî hewla didîn piştevaniya temama vê tîmê dikîn bo hindê bişên serkeftinê sibehê pêşkêşî vî cemawerî bikîn. Baş e. Seyda Yarîzanî Zaxo, ez behsa taybetî ji Şêrko Kerîmî kim. Gelek gazinde ser wê yekê hebîn ku li cihê xwe yê dirist yarî Her çend ev ji karê rahênerî ye lê plan ku eva ku we ageh jî hey. Şêrko Kerîm sibehê di yariyê kit ya ne û dê li cihê xwe kitin ya ne? Şêrko Kerîm yek ji wan yarîzanê di xudan şiyan e. Diyar e ez bawer im li du merkeza yan sê merkeza yariyê dikit. Bawer im ew merkezê Şêrko Kerîmî divêt Sibehî wek şevê dî me dîtî plana rahêneriye çi caran tedexulata digel rahênerî nakin ji ber ji ber şevê dî min dîtî Şêrko Kerîm sibehî dê yarîzanê serekî bite bi dîtina min. Ew merkezê Şêrko Kerîm lê yariyê dikit barim sibehî dê wî merkezî yariyê kit û dê şêt şiyanê dixwe pêşkêşî vî cemawerî kit. Sedo pirsiyarek dî min ji bîr kir rastî her min diviya destpêkê ji helte bikim taybetî jî sosyalê de me dîtin gelek post rexne û gelek gotinên xirab jî yên kirêt em bişên vî rengê bêjin yê hatîn belavkirinê. Ji bo vê we çi pê re bûnêt yasayî yê dezgehêt emnî we agehdar kirine we kesek yanî amaje pindê kire ku bi hûn carek dî dubare van posta û van gotinê kirêt belav nekin? Dîsa rêka mayika te em jî daxwazê li hemî dezgehêt emniyet Zaxo dikin. Bi rastî hemî gava harîkar in digel me wek Zaxo. Lê hez dikim vêrê amaje bi xalekê bidim te îşaret pê da evroke cenabê serokê yanê û û sibehî ez û dizba kadirekê diyê Zaxo bila nebite eger rastî bila dîvçûnê diyasayî hebin li ser wan kesa wê bêrêziyê birin ber xêzanê me dikin rastî êdî ne cihê qebîlkirinê ye lewma daxwazê li wan dikîn bi cidî li ser welew li gel me yanê bi rastî hemî gava bû yariya amade bîne û piştevaniya temama me ya kirî lê bo van ekawên têt wehmî ev ê tên bêrêziya çawa bêjim xeberê necan bêjin xêzanê me nabînim tiştekî dirist em yê karê xwe bi dilsozî dikîn û dê Dilsoz bîn karê xwe da. Her gava me xeletî kir îcraatê yasayî çi hene me yasaya hey me dadgeha hey bila bên pêrabûnê yasayî digel me kar bînin û em memnûn. Seyda Zûmayek pirsiyar şer bikim kurtî eger cewaba min bidê. Destberdana Serokê Yana Zaxo dê karîgeriyê tesîrê li yarîzanê Yana Zaxo kit ya ne? Bû yariya siba. Eger bikit jî kak Emar êk li wan kesaye dilekî mezinî hey dê şên razîkîn her çi nebit ev şeve digel wê tîmê amade bikîn. Dîsa piştevaniya xwe ya temam vê tîmê bikit. Dilekî mezin yê hey, kurekî lê hatiye, kurekî jê hatiye, bi rastî jî yanî. Dê înim ev rûke dê înim dîsa ve li gel tîmê û piştevaniya temama tîmê bikit bondê morala wan a neyê deqe. Xweş ser çav. Şeyan ev e dûmahîk zanyarî bîn biryare demjimêr heft yana Zaxo dûmahîk meşqûl rayranên xwe di nava yarîgeha Zaxo de encam biditin ku demjimêr heft dê dest pê kitin yanî piştî nêzîkî du demjimêrên dî her dîsan jî şaliyê piştevanan jî ve kargîra yana Zaxo Ji bo veguhastina piştevana plan deyna. Yek ku piştevana ji Zaxo beşeka hona ne hemiyan beşeka piştevana ji Zaxo veguhêzin bû Duhokê ji bo yariya sibehê. Her dîsan jî evroke bû danê spêdê yan ji danê nîvro serokê Ultrasa yana Duhokê gel serokê desta piştevanên yana Duhokê û hejmarek ji piştevanên yana Duhokê gel serokên Ultras û desta piştevanên yana Zaxo Kombînek encam dan ku kombîn ji hatî bêş rêkxistinê ji aliyê serperiştê Îdara Serbexwe ya Zaxo ve ku li baregayê Îdara Serbexwe ya Zaxo kombîn hat rêkxistinê ji bo wê yekê bî armanc jî ew bî ku her du deste û yên hem yên ultras û hem jî yên desta piştevanan yên Zaxo Duhokê ji bo ku planeka rêkxistî darêjin ji bo piştevanîkirin û dîsa rêkxistina piştevanên yana Zaxo ji bo yariya sibe yanî bi rengekî giştî hemû amadekarî hatîne kirinê hemû Hewl hatîne danê ji bondê ku yariya sibehî bi di keş û hewayekê hêmin de her dîsan jî keş û hewayekê aram de her dîsan jî ji bo veguhastina yarîzanan jî plan yanî bibûre piştevanan jî plan hatiye dariştinê bi rengekê giştî êdî yanî rewşeka dîrokî de Zaxo derbas e. Bi gel vê rewşa dîrokî jî yanî rewşeka xirab jî de rewşeka ku bandora wê tesîra wê dêndekê zêdetir bi tişt yariyê derbas bû ji ber ku Evrîka serokê Ya na Zaxo dest karkêşana xwe ragihandiye. Êdî ev hemî di yariya sibehê de demjimêr 8 nîvê yarîgeha Duhokê ew amadekarê tên kirinê. Bêguman hevkarê me Heyder jî digel me de ye. Bêguman ewî zanyariyên zêdetirê tên ser vê yekê.